Melai Cezeri'nin ey şeyin şahı muazzem. Axaftinên Serokkomarê Tirkiye û Serokê Giştî AK Partî Recep Tayyip Erdoganên derbarê Kêşeya Kurd de mijara destpêkirina proseyeka nû bo çareserkirina Kêşeya Kurd jî di rojeva wî welatî de danî qaş kirin. Diyarbakır'da 1000 civarında Erdogan di serdana xwe ya li Diyarbekirê de derbarê bidawîbûna proseya aştiya sala 2013 de hatibû destpêkirin, aliyê HDP tohmetbar kir û amaje kir. Ew li ser soza xwe ya sala 2005 ku gotibû Kêşeya Kurd, Kêşeya min e. çözüm sürecini baltalayanlar Li gorî oral çalışlarê rojnamevan ku di sala 2005 de bernameya Erdoganî ya li Diyarbekirê şopandibû, axaftinên wê demê dîrokî bû bo çareseriyê. Lêbelê axaftinên Erdoganî di vê serdana dawîn de tektîkeke siyasî û demkî ye. Cumhurbaşkanı da söylemişti daha önce. Axaftinên Erdoganiyên 2005 heta wê salê girîngtirîn axaftin bûn li ser Kurdan. Çimkî desthilatên berê Kêşeya Kurd înkar dikirin. Piştre Erdogan proseya aştî da dest pêkirin. Lê niha ji ber tifaqa li gel MHP nemimkün e proseyek bê dest pêkirin. 12 milyon dengderên Kurd li vî welatî hene ku tesîr li encama hilbijartinan dikin. Erdogan bi mebesta dengderên Kurd ku hêviya xwe ji wî birîne piştgiriya AK Partî bikin, behsa proseya berê kir. Lê ji ber karîgeriya MHP ya li ser desthilatê nikare proseyekê bide dest pêkirin. Önemli bir potansiyel, önemli bir... Gelek şîrovekarên siyasî û rojnamevanên nêzî AK Partî jî peyamên Erdoganî yên li Diyarbekirê weke destpêkirina proseyeka nû ya bo çareseriyê nabînin. Yek ji wan jî rojnamevan Mahmud Owûr e. Tüm bunların hepsi bölgenin temel sorunlar, ciddi sorunlar. Di serdemek evhada serdana Erdoğan û bibîranîna proseya aştî bo Kurdan gelek girîng û vate darim. Lê ev nayê wê maneyê ku proseyeke nû dê bê dest pêkirin. Erdoğan li gel hemû riskên mezin bo çareserkirina Kêşeya Kurd di 2013 de gayek girîng avêt, lê ji ber siyaseta xelat a HDP proseh têk çû. 7'den sonra çok ciddi şekilde gelişen Erdogan derbarê giringiya dengderên Kurd de encama hilbijartina şaredariyan weke numûne nîşan da ku besaya Kurdan şaredariyên gelek metropolan kete destê opozisyonê. şimdi CHP ile işbirliği yapıyor. Dilêkolînên civakî û rapirsiyên li Tirkiyeyê de dengderên Kurd di hilbijartinan de weke faktoreke sereke tê nîşandayîn û tê amajekirin bêyî piştgiriya Kurdan tu alî nabe desthilat. Loma her partiyên siyasî jî ji berê niha zêdetir giringiyê didin polîtikayên li ser Kurdan. Seçimlerde seni başkan yaptırmayacağız diye Ercan Kurdistan 24 İstanbul. mazlum Kürt kardeşlerimin hesabını sormayacak mıyız?